Middetê çûyî me çend şand yê Tinarî bû Bexda bû hindê guftugû bêne kirinê çil ser babetê hinarna nefta Herêma Kurdistanê bû derve çil ser babetê bûdceyê ku mixabinî ve çendîn rêkeftin me kirin dige serokwezîran û dige hikûmeta federalî belê piştî hingî ev rêkeftine hatine labirin yan destkarî hatine kirinê û hindek bîr û bûçûnê dî ferz kirin li ser xelkê Kurdistanê. Sereray vê çendê me dîsan hewl da û dê hewlî jî deyn heta qonaxa dûmayêj dige Bexda bigeyne encamekê ku berhemê wê di xizmeta hemû xelkê Iraqê bi taybet xizmeta Herêma Kurdistanê de wê berdewam bên bo hindê dige hikûmeta Iraqê bigeyne encamekê aştiyane و ev kêşê heyî bêne çareserkirin. Va rojê dahatê ji dê şanda me careka dî vegerêtewe bo Bexda bo gehiştina rêkeftinekê li ser babetê hinarina bûdceyê. Her nûkeş ev fişare li ser me heyî dîsan renge bo hindê bîtin em waz li hindek mafê xwe destûrî bînin.